Bi rastî her carekî ku em vê komkujiyê vê vê karîsetê di bîra xwe tînin êş û keserê me di bîra me tên û ew azarê ku me dîtin zehmetiyê ku me kişandin bîra me tê. Em sersaxiyê ji malbatê şehîdar dixwazin û her wiha jî ew kesê ku birîndar bûn em hemû tev çareser bûn û hemû rehet bûne. Belê pîlan di baweriya min de wek ku min dît wek ku çêbû di pîlan di hevdê mehê de dest pê bû. Ji hevdê mehê dest pê kir ew pîlana wan. Çi bû ew pîlan çi bû? Min li ser ez bi xwe wek siyarak min hebû ser dişixulî sibehê zûka hinek karker hebûn emalê pîrek bûn me wan birin ser pembo bexçe bûn eşêv dikirin. Sibeha hevdê mehê roja dişemê bû. Em derketin Hec Mecîdê Hec Hemo xwediyê bexçe bû ê ku memalî dibirin. Me'mal Raşnê ji tara Elef bû. Piştî me'mal Raşnê em derketin rê hemû girtî bûn yanî kes nikar ji Amûdê. Ev hevdehê mehê ye. Roja hevdehê mehê saet şeşê sibeha. Em derketin riya Dirbêsiyê me herin gundê wan navê gund Kothê ye. Em derketin rê girtiyê, em vegeriyan riya Necarê dîkêr em herin girtiyê em vegeriyan. Esayîşa em sekinandin, esayîşê wan em sekinandin. Yek ji esayîşa ji gundiyê wan bû, ji gundiyê xwediyê bexçe bû. Got jêr got amê apê xalê hecî weli got malê min werin ez herim pîvazê min pembûyê min xera bûyîn zam çi. Got xalo got got tu bixwaz her her riya cirnikê re. Got riya cirnikê xelkê derbas dikin. Ey esayîş wilo got. Belê. Ew jî çima xelkê derbas dikin? Yek ji ê kesê go gihat gi metlûb bûn ku wî bigirin ji Cirnikê bû. Nizanim. Em çûn riya Cirnikê dîsa asayîşa em sekinandin li li wir jî dewrîk hebû em sekinandin. Got ku got wela ez herim malê xwe min ser pembo û asayîşê we em şandin gotê her di wir herin. Em derbas kirin. Em derbas kirin em çûn Cirnikê re Cirnikê re bi zîvirên ceweriya em hatin ketin riya Dirbêsiyê dû em çûn. Elûm ji wir de ez vegeriyam min mal danîn ez vegeriyam Li cem firna alî destpêka Amûdê ye ji alî Dirbêsiyê de ez sekinadim dîsa dewriya wan ser ji ku tê tê her çênabim got ez ana ji derketim min emal birin ser erd û ez vegeriyame û ez ê esir jî dîsa herim wan bînim yanî saet çarê esir ez herim wan bînim. Em ez derbas kirim ez hatim derbas bûm her serê şariekê şarê Amûdê yanî nêzîkî hebin 50 mitro ne. Ê riya Dirbêsî her serê şariekê mecmûak danîne, komek esayîş danîne. Me nizanîbû sedem çi ye, me nizanîbû kî kê dixwazin. Xelk xistin ru'bekê de irhabek bi xelkê re çêkirin. Yanî xelk alem giş tirsiyabû. Saet çarê êvarî ez herim emalê xwe bîn min derketim tiştek tune ye. Yek esayîş nemayî. Rê giş vekirîn û tiştek nemayî. Em çûm malê xwe ez vegeriyam êvarî ilm ji me re hat em ez bi xwe yek ji endamê meclisa mehellî a Amûdê bûm. Ilm ji me re hat ku wele sê xort ji Amûdê hatine girtin girtine. Yek ê tensîqiyatayê serbest Necariyê û yek jî hevalê Yekîtiyê ê Ehzaba yanî û yek jî ê Munşidê Sewrê ê Munşidê me ê xwepêşandanayê Welat Fîtoyê û ê din jî kê Dêrsim ê Cirnikî. Hûn de xêr e çilo hûn Meclisa Mehellî a Amûdê naxwazin ez dixwazim gelekî ser tişt narimê biqevizin ji bo xatirê ku wext. Belê. Me civînek xwest ji meclisê, em civîn çêkirin, me got ka em ê çi bikin, em û meclisa mehellî a Amûdê û tensîqiyat bi hevdû rûniştin. Ji bo xatirê ku em bi hev re tiştekî karekî bikin ji bo van girtiyê xwe meselen girtiyê me ne jî êwan Em bi hev re gihan encamekê ku em ê her sibe saet dehê sibê mangirtinekê li sûkê bikin û her wiha jî êvarî em ê mangirtinekê wek meşekê çêkin doza berdana wan bikin. Wê rojê me kir, a dî rojê li Amûdê meclisek hebû, encûmena eşaire hebû li Amûdê. Meclisa meclis eşaire hebû. Bû a dî rojê ew hatin ji me xwestin ku em dixwazin rûniştinekê bi we re bikin. Ji me xwestin, ji meclisa Kurdî. Belê. Em wan rûniştin ku em dixwazin di orta we de em herin û bên di orta meclisa Kurdî de û û PYD'ê de. Ji bo xatirê van xorta û ev Êvayê rûniştin û hîdê mehê dest pê kir. Nozdeh mehê em bi Meclis Eşa rûniştin. Me ji wan got bera xortê me berdin yan çi mişkile tune me. Hege tiştek ser wan hebe bera bîn li orta sûka Amûdê em ê em ê jî wan re wan muhakeme bikin. Adî rojê hat li me vegeriyan gola tuhma wan yanî gunehê wan muxederat. Yanî tişkî ne maqûl e. Banga rûxandina rejîma Esed dikirin. Yek jê welatê Fîto ê ê ku ji destpêka Sewrê de bi ê Meclisa Kurdî ew welat Fîto û Ezîzê Qerno evana ê ku munşidê Sewrê me ji wan digotin. Elmuhim em hat ji me wilo gotin me got wela tişkî ne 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 maqûl e çê nabe yanî mana gunehekî giran em zan pê wê tişna stê wan xînin. Heta ê Meclis Eşair yek ji wan nêzîkî PYD'ê jî hebû di nav ê Meclis Eşair de. Min berê xwe dayê bi rastî ez wî nas dikim. Min got birayê Amir min got tu çi dibêjî yanî ev gotina wan. Got ez tu cewabê nikarim bidim. Yanî reîsê Meclis Eşaira Fehedê Deqorî ew reîsê meclisê bû got ebeden got ez bi xwe ez qet'en ez ez yeqîn nakim. Baş e birêz Ehmed yanî mangirtin çend roja berdewam kir û plana komkujiyê çawa dest pê kir? Belê. Roja 21 mehê neh xortê ê têkel bûn. Ji Meclisa Kurdî bûn, ji tensîqiyata bûn, ji xelkê serbixwe bûn, neh xorta ev ketin greva birçîbûnê de. 21 mehê. Belê. Li kêleka Camiya Selahedîn, ser ya Qamişlo. Konekî piçûçik ji xwe danîbûn. Em jî kê em êvarî mangirtina me em ji sûkê îca em piştî sûkê em dimeşin cem wan. Em derin heya cem wan, em silavê li wan dikin, cem wan hinkî rûdinê û em bela dibin tên malê û hinek jî em cem wan dimînin heya dereng wilo hinkî em dixwazin yanî adî rojê 22 mehê bûn 19 heb. Yanî zêde bû. Her ku çû berfirehtir dibû. Her çû firetir bû. Roja êvara komkujiyê bûbûn 33 heb. Êvara komkujiyê Meclisa Eşaira hat ji me re gotin ku PYD'ê wafiqandiye yanî erê kiriye ku wan berde bes şertekî wayê heye ku xwediyê wan herin wan bînin. Yanî her yek welî emrê wî her wî bînin, bavê wî bi yan birê wî bi. Em êvara komkujiyê roja çarşemê Me got em ê herin cem wan li cem konê şertê wan çi bû wê konê xwe berdin. Em çûn xorta got wellahî em baweriya me bi wan nayê yanî. Lê ji bo xatirê we em ê konê xwe berdin bes em ê hesnê konê xwe kon jî konê xwe mezin kiribûn ha. Wê piştî ku bûn gelek konkî meztir danîn. Belê. Got em ê konê xwe daxin çadirê xwe em ê bipêçin çadirê ser kon. Em ê bi roj di hundirê camiyê de bin hege bernedan û bi şev em ê li ser vê resîfê, ser vê cadê em ê rakevin. Hege çi çêbû? Hege bernedin em ê dîsa konê xwe vegirin. Me got mişkile tune ye. Wê rojê em mane heya saet neh û nîvê bi şev li wê dê li ser riya Qamişlo. Nehatin berdan. Nehatin berdan. Birê Welat Fîto û birê Serbest Necarî Her du vegeriyan ji Qamişlo gotin wela ê me bernedan bes Dêrsim berdan. Me got ka got bavê wî wî mecbûr kirin di gundar wî bir malê. Mala wan jî li gunda ye. Ji bo di cem werneyê û me got de xem tune xorta got min dîsa konê xwe vekir. Sibe em derketin dîsa wan girtina xwe derketin ê a sibê em derketin a êvarî em dîsa derketin. Êvara eyn roja komkujiyê em derketin em li wê de bûn Dêrsim jî a hat. Dêrsim hat nav me. Ê xort in derketin pêşiyayî kêfa xwe jêr anîn û jê pirsîn û ka tu çi wer çêbû, çima we girtin ji bo çi bû. Dêrsim axivî. Gotin gotin got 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 got. Yanî tiştê Dêrsim got gelekî gelekî kirêt bûn yanî. Tiştê ku lêxistina gol wan kirine, ew kesê ku tehqîq wan dikirin ku lekna zimanê wan li ser erebî vebû, gotinê kurdî xweşik bi wan re dernediketin, hinek jê bi erebî diştexilîn. Yanî di wir de Dêrsim got belkî got ew ew vîdya wî jî heye li ser înternetê wê hebe jî baqlê min. Yanî got go go ê me ez dibêjim dîsa eyn emnê sûrî bûm tehqîq me dikir. Ket Dêrsim ket li wê dê, ket dilê wê êşiya wî raştnê birin misteşfê. Me berdewam kir. Me berdewam kir me herin cem cê cê konê mangirtinê. Cê konê grava birçîbûnê. Ew kesê ku ketin grava birçîbûnê jî danê êvarî tên cem me û bi mer dimeşin. Em di meşa me de wê rojê meş bi rastî xelk pir bû. Li pêşiyê ew kesê ku ma greva birçîbûnê de ne bi dû wan de ev ê em sersipî bûn, bi dû sersipiya de pîrek bûn, bi dû wan de xort bûn. Siyara a cîhaz bû xort bûn. Em gihan çend kolan hene yek, do, sê, çar, pênc, şeş, heft a heşta. Retlekî siyare eskerê wan. Yepekî. Di şari'ekê re di pêşiya mer derketin ku ew şari' yanî şifêrekî ku bixwaze siyara xwe di wir here gidikeve wê şari'ê di poşman dibe. Ji kortikê tê di û tengbûna wê. Hatin di wir ketin pêşiya muzahara me di, pêşiya meşa me di. Elmuhim 13 siyare bûn. Kemyonek zîl hebû di orteyê doşka ser bû, destpêkê ji wê dest pê kir, keçik yek qîzek li ser bû, keçek li ser wê zîlê bû, bi doşka berda, bi hewa diberda pêşî. Xort jî aciz bûn, xorta jî bang kir got şebîha şebîha. Ûca bû xurrîna fîşekê wan û berdan û çî kirin. Hinek xorta wek Acizbûn bû, çi bû elmuhim Amûda hurra hurra şebîha titla bera şiaratê wilo gotin. Kevir avêtin hevdû, wan jî avêt, wan jî avêt. Yek di nav wan de bû kadirekî wan bû hat ceme evên yanî em ê porspî em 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 van disekirîn û em van disekirîn nav wan de ne em me got xeyo wan vegerî yanî ev wan bisekinî Bi rastî destpêkê got keçker xeyîdî ew. Ew ew ê kadirê wan bi keçker xeyîdî go go bira go bes bera me derbas kin em ê herin Qamişlo. Me jî wek wek bira me yeqîn kir yanî me tu dî kadirekî wan ê û dabiteke elesas û gotinkê dibêje me go me ji xortar me wan qane kir ku bera derbas bûn bera derbas bûn siyarê wan derbas bûn derbas bûn. Hemû derbas bûn a dawî me dî eylo giş li li ba heyva sor sekinîn. A dawî giha cem wan û li me reşand. Dest pê kirin. Di baweriya min de, baweriya min de wê çaxê berî wê bi rojekê li mezraa mala berrî civînek çêbû. Yek ji ê civînê Mezlûm Kobanê bû. Bera bê aneke Mezlûm Kobanê bera derkev bê ne ez bûm. Li mezraa mala Berrî, Mezlûm Kobanê û Silêmanê Berrî, ji Amûdê Silêmanê Berrî, roja şazdeh mehê civîn li mala Silêmanê Berrî, li mezraa Silêmanê Berrî cem Nadî Kerem çêbûye. Mezlûm Kobanê tê de ye, Silêmanê Berrî tê de ye, Sînan mesûlê ciwanê şoreşgêr tê de bû, Hemza ê Gog mesûlê YPK'ê bû li Amûdê ew tê de bû. Yekî wayî din tê de bû navê wî ji bîra min çûyî navî nizam Harûn bi Xwedê zane hek ez ne şaş bim. Ew jî tê de bû. Ew biryar ji wê civînê derketiye zanin, bes îca hege hinkî ji wan mestir biryara vê civînê çêkin û biryarekê bistînin, ekîd wê hinekî ji wan mestir jî hebin ku ev civîn çêkirin û ew biryar dane. Belê. Yanî kes ji wan jê bêrî tune yî. Ilmê gişa tê hebû. Ez roja ku ez ji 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 zindana wan derketim em ê niha bigihîn wê. Birîndar 32 bû. 32. 32 ê tiştê ku ilmê min tê heye. Baş. Şehîd di wê rojê de Di nefsa wê lehzeyê de sê hebûn. Paşê Arasê Bengo li ser mekteba Yekîtî kuştin ew di wê şevê dibûn çar. Paşî Arasê Bengo Berzaniyê Qerno bi cenazê re bû ji misteşfê cenazê dibi malê ji ser mexferê bi qenasê berdan di dawiya siyarê de ew jî qenisandin ew jî kuştin. Û roja bû sibe, roja îniyê Eliyê Rindê nanî destî ji firnê dihat, ji ser camiyê berdanê ew jî kuştin. Wela wek ku wek ku hayê min jê heyî, wek ku agahdar im yanî wek ku her carekê em yanî care car wan wan dibîn yanî birayê Berzaniyê Qerno jî li vê de hene û ê xelkê me yê Amûdê jî mala Seyda jî li Amûdê ne û bavê Nadir jî li Amûdê yê û ê mala Rindê jî em wan dibînin yanî. Li ser mewqifê xwe şert û mercê xwe rişdin û tevlî tevlî ku wek li xwe mikurînek jî hat îtîrafek jî bû eno ku me tewamparîk di heqê xelkê Amûdê dikiriye lê ne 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 bes bû ji ber ku ew kesê ku ev komkujî encam dan ev komkujî pêk anîn siza nebûn û û yanî Heqê xelkê ji wan nehastendin. Li gor malûmatê min bi belkî du do ji wan hatine kuştin jî. Sînan û Hemza Hemza hey ez mitekedim hatî kuştin. Sînan jî ilmê min gihayê ku hatî kuştin. Wextê ku em ji hepsê derketin ji ber ku ez wextê ku min dibêjim hinkî ji wan mestir hebûn biryar dabûn. Em ji hepsê derketibûn. Ez ji hepsê derketim ez avêtim çolê birêhîn bir û ez îsaf kirim. Ez di siyarê de bûm dihat bi eza, dihatin eza ew hevalê me ew xelkê me Qamişlo bûn. Di siyarê de Salih Mislim bi Brehîm Biro ştexilî. Brehîm Biro jêr got, bil herf jêr got got ya xî bes derewa li min bike. Got ev sê neqel tu mir diştexilê û tu dibê ez nizam kum û tu ez am pê tu li Tirkiyê. Tu dibê vaz giyan filan derê vaz giyan filan derê. Yanî delîl û gotinê wan ne rast bûn. Delîlê ku ew wî jî hayî wî jê hebû ev pîlan ew jî kê tê di mijarê bû.